Mano Xelîl heye, temaşevanên hêja pêwîst nake ez ji we re behs bikim Mano Xelîl kî ye. Derhênerekî sînemayê naskirî ye. Niha yek ji derhênerên Kurd yên herî li pêş e. Baş tê naskirin. Fîlma wî ya Cîran bêhtirî 80 xelatên navdewletî standine ji xwe re hesab bike. Mano ji Qamişloyê lê niha li Swîsera dimîne. Li Swîsera fîlmeke nû bi navê Moment yanî Kêlî amade dike. Ev jî dîmenên amadekirina wê fîlmê ne. Hejmarek akterên Kurd, Sûrî û Swîserî di wê fîlmê de beşdar in. Fîlm behsa çi dike? Behsa çîroka doktorekî li xerîbiyê dike. Ev Mano Xelîl e hûn dibînin li gel tîma xwe ya sînemayê. Fîlm derdora 100 deqeyan jî wê dirêj bike. Mano Xelîl derhênerê Kurd ji Swîsre ji Bern li gel min e. Mano tu bi xêr hatî û li ser xêrê be ev fîlma te ya nû min got behsa doktorekî li xerîbiyê dike. Doktorê ku li xerîbiyê kî ye? Kurd e, Ereb e, Swîserî ye? Doktorekî çawa ye Mano? Êvar baş gelek spas bo vê mêvandariyê. Silavê min bo te bo hemû hemû temaşevanê me li her çar aliyê Kurdistanê hene. Filmê min nû wek ku te anî ziman bi navê Moment yan jî Kêlî bi Kurdî hê me rastî me navê Kurdî me nedayê dê. Di vî filmî de gelek lêstikvan Dilîzin, ewna bi xwe ne çîrokek tenê, ewna sê çîrok in ku dawî de dibin yek çîrok. Me çîroka yekemîn textorkî ê ku çi dibêjin ê ku emelî çêdikirin yanî bi erebî dibêjin cerrah hêza kurdî Neşterger. Birîndar derman dikirin. Neşterger doktor. Neşterger. Bi kurdî em jê re dibêjin neşterger. Neşterger, Textorkî neşterger li welat li Sûrî kar dikir. Xelkên sîvîl ê ku bi bomba birîndar dibûn yan jî xelkên ku dijî rejîma Be'es a Esed derdiketin meşa birîndar dibûn ewna bi dizî di mala xwe de yan jî li mala wana derman dikirin. Ji bo wilo dikeve tengasiyê de mecbûr dibe ser ji bo jiyana xwe biparêze tê Swîsra wek penaber. Jina wî di zarokî ne li wir wek dîl tên girtin. Ev çîroka yekemîn e. Ev penaberê hanê gotê vir wexta ku hevpeyvînê li cem wezareta a beyaniye yan jî koçberan saet xweş çê dikin ew xanimek li wir heye yek Swîsrî ye. Niha çîroka duwemîn dest pê dike çîroka a Swîsrî. Siyemîn çîrok ew jî çîroka Kurdekî me yî ji Bakurê Kurdistanê ku ew jî ji bo meşekê deh sala di zindanê de mabû ku jê re gotibûn tu terorîst î. Îca ev her sî çîrokê hanê bi hev re me anîne li ser ew felsefa li ser stûnên felsefa Aristotelîs yan jî Aristo ku jê re dibêjin Ethos, pathos, logos yanî mesela exlaqî, mesela atifî û mesela logîkî yan jî a mejûyî. Ev çîrokên hanê dibin yek çîrok û yek wek bê xetek drama film de çêdibe. Werdigirîne wek bêjin ev çîrokê ha digihên hevdû. Ev meselê meselen mirin û hebûn Meselên evînê û meselê hezkirina welat bi hev re tên girêdan. Dibin yek çîrok îca em em Ewropa û çi dibêjin wek Oksident carek dî û Orient em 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 tînin cem hevdû em şanî din. Film kengî xelas dibe doktor? Filma ev doktorê camêr film kengî temam dibe kak Mano? Doktorê ku kar dike di film de yanî rastî me Doktor Kurd e? Dixwazim vê jî bêjim. Doktor kî ye doktorê filmê? Kurd e? Doktor lêstikvanê me yê ku di filmê Cîran de rola mamoste bir Celal Tewîl. Me ew nakiriye. Yanî me ew ti rengê nasyonalîstê yan jî qewmiyê nedaye dê ew bi erebî diaxive bi kurdî jî çend şteqaliya zane. Yanî lêstikvanekî navdar e. Karê xwe de dixwazim Ez dixwazim ku ku di karê xwe de rastî ev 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 rola ku di sînema de bi salayê bi sedê sala ku di welatê di welatê me de em bêjin ku heta roja îro axiftinek kurdî nexistine filmên xwe de em bêjin li Sûrî yan jî welatê dî ê min jî ez dijî wana kar dikim ez ereba tînim û ez çîrokê ereba jî dixim filmê xwe de. Film kengî bi dawî dibe? Film kengî em ê li hûn vê pêşê tê filmê derbasî sînemayan bike yan festîvalan? Ew bi xwe film ji bo sînema û ji bo festîvalan û ji bo televîzyonê hatî çêkirin. Niha me pênc heftî, şeş heftî me qedandin. Heftiya pêşiya me roja înê filmê me komplet tê kişandin û piştî wêna tebîî ew karên post produksiyonê tên ê montajê, ê mîksaja deng û rengê film û muzîka film ev tev çêdibe ew jî derdora şeş meha ez dibêjim wê bistîne. Filmê me ez dibêjim dawiya 2026 wê hazir be bo şanîdanê. Film destpêkê de em ê bişînin festîvala sed sedî. Hêviya me ew e ku em karibin festîvalek mezin filmê xwe lê şanî bidin ku Piştî festîvala mezin dûre em derbasî sînemayê bin. Ew sed sedî filmê sînema bo televîzyonê piştî du salê dî derbas bin. Em ê mano ez ê ya jî em ê heta dawiyê te bişopînin yanî ka ev film wê li ku derê bisekinê û çend xelatan bistînê weke filma Cîran bi rastî gav bi gav me filma te ya Cîran şopand li ku derê çi xelat stand. Butçeya vê filmê min meraq kir. Filma Moment. Sirre te eger bêjî tu serbestî dikarî nebêjî jî. Ne ne problem nîne yanî tu dî tiştê me tiştê şefaf e zanim karê te şefaf e. Karê me vekî gelek pere li rastî yanî di buça filmê me ez dibêjim li Kurdistan eger hevalên min derhêner li Kurdistan filma çêkin ez dikarim deh filma çêkin ez dikarim bi buça me. Rastî. Ji ber ku Swîsra gelekî biha ye. Rastî gelekî biha ye. Hûn dizanin yanî meaşê xelkê li vir sê çar pênc hezar in heftiyê. Heftiyê ha. Ez heftiyê ez wana ê ku mir kar dikin di warê sînema di warê vir de yanî weka pere distînin. Leyistikvanê min gelek bûn. Leyistikvanê min 56 leyistikvan bûn. Me ewna ji ji Kurdistana Bakur, ji Wanê, ji Almanya, ji Belcîka, ji Fransa, ji Fînlanda me dane hevdû. Gelek leyistikvanê me Swîsrî hene. Ece ev tev Mesref e ne? Maaşê xwe divê mero bide. Sed sedî yanî Heftê heftê tu çiqas pere mesref dikî kek Bano? Ez dibêjim rojê derdora 35 heta 40 hezar frangê Swîsrî diçe. Stafa stafa min got kar dikin tê de kamera û yanî stafa tenê got kar dikin derdora 40 mirovî ye. Ê kamera û ê şewq û reng û û monta û mikyajê û ê cila û ê yanî rastî gelek mezin e û wexta ku mero profesyonel li Ewropa kar bike te dît yanî mero cehda digire mero mero 20 makînê me hene siyarê me hene ev tev me cî ji war girtiye yanî rastî wext gevan filmê cîran li Kurdistan kişand Zehmetiyê wilo mezin tune bûn yanî bi ku hinkî me karî bû siyara xwe bisekinîn li kû dirê bisekinîn Bîrokrasiya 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 Ewropa bîrokrasiya Swîsre jî zanim ne ne ewqas rehet e. Sedî a sed sedî ew jî yanî êwana ev bû 400 salê wana wilo baş derbas dibin û kes nikare tiştekî biguherîne di Swîsra de ji ber ku baş derbas dibin. Kurd bi te serbilind in bi rastî. Kurd bi te serbilind in kak Mano bi rastî em hemû bi te serbilind in. Dema tu xelatekê li cihekî distînî ji bo her kurdekî serbilindî ye bi rastî. Bi taybetî filma tê cîran min dît li vê derê li Empire Cinema bêhtirî 300 kes hebûn hemû digiriyan. Ji her çar parçeyê Kurdistanê hebûn hemû digiriyan. Ji ber ku dramaya çîroka serpêhatiya her kurdekî bû. Ferq nake çi li Mahabadê be, çi li Amedê be, çi li Kobanê be, çi li her cihekî Kurdistanê be yan jî çi li vê derê li Duhok û Zaxo be bi rastî. Wala rast yanî ez ez xwe ez zanim yanî bê çawa bû yanî ew tesîr yanî ew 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 reaksiyon Ne tenê li Kurdistan çêdibû ji ber ku em Kurd in. Yanî yeqîn bik em li Kelkûta film şanî de Kelkûta li Hindê ya derdora hezar mirovî di sala sînema de bûn. Sînema gelek mezin bû. Hezar mirov tê dirûniştibûn. Di nîvê film de xelkê li çepka xist. Min got bavo yanî miletê Hindê ew tesîr lê çêbû. Ji ber ku rastîk rastîk me rastîk miletê Kurd me di film dişanî de û bi wilo yanî em dîtî min li Kanada şanî de ew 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 reaksiyon bû. Li Amerîka bi çi li Yapan bû çi li Koreya Koreya bû. Îcar tiştekî piçûk ser filmê me kêlî Kurdî mano bi Kurdî ji ber ku producer ji min re dibêje dil bi kêm. Baş ez ê qut bikim. Bi xwe yanî wek dibêjin ew trilogî em bêjin sê filmê xwe niha ka min qedandin ser zarokatiyê, ser nîvemriyê û ser penaberiyê. Belê. Îca hersî filmê me ev filmê hanê wê bi a siyemîn ku em karibin vê trilojî. Biqedînin yanî. Gelekî spas. Heta filmekî dî îca. Gelekî spas. Spas bo te. Her serkeftî bî. Mano Xelîl derhênerê sînemayê yê Kurd ji Swîsre ji Bêrn. Spas. Sax bî.